Ev çend rojin û carekedin çeteyên PKK û milîsên PYD medyaya wan ji herkirî dest bi kiryarên xwe yên kirêt. Li dijî gelê Kurd, simbol û tevgera Rizgarîxwaza Kurdistanî di nav de armanckirina xebatkar û serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê kiriye. Piştî lêdwan û helwesta Cemal Şêxbaxî, endamê desteya danûstandkar ji aliyê PNK ve di danûstandinên Kurdî de di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê PNK de li Rojavayê Kurdistanê ku di hevdîtînekê de li gel kenaleka ser bi PKK ve têde kiryar û siyaset û nandoziya PKK ji Îranê re pêş tiraz dike. Gefa rijandina xwîna malbatên leşkerê roj yên li Rojavayê Kurdistanê dimînin û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê eger li her cihekî êriş li ser PKK were kirin da ku çalakvan û çavdêrên Kurd jî bi tundî ew yek şermezar kirin, dibêjin lêdwan û helwesta wî tiştekî seyr e, cihê matmayî ye. Çawa kesek xwe bi kurdayetiyê bide naskirin, ango bang bike, dijatiya gelê Kurd û Herêma Kurdistanê eşkere bike. Milîsên PYD û çeteyên PKK di gefan de li ser serkirda û endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê berdewam in, careke din hewla xapandina rayagiştiya Kurdî didin. Gefan dixwin û alîgirên xwe jî li ser desteserkirina Slêman Oso, endamê desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, sekreterê Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya, Marwan Îdê endamê Komîta Siyasî ya heman partiyê han dan. Berê wan bû yekê ve didin. Şirovekar û çalakvanên Rojavayê Kurdistanê jî di vê derbarê de tekez dikin. Ev gef û kiryara milîsên PYD karvedanek e li ser daxuyaniya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya ku derbarê mangirtina xwedanê dukanan li bajarê Qamişlo belav kir. Têde behsa kiryara PYD û fişarên wê li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê û bacên ku li ser wan sepandî astenkirina jiyanê ku bûne sedema koçberkirina welatiyan hatiye. Armançkirin û gefa li dijî Slêman Oso endamê desteya Serokatiya Enekesê, sekreterê Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya û Marwan Îdê endamê Komîta Siyasî ya heman partiyê bi tundî ji aliyê welatî û çalakvan û siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê ve hatiye şermezar kirin. Li beramber de hilmeteka mezin ji bo piştevaniya wan bawayekî berfireh di torên civakî de belav bûye. Beryanha jî Aldar Xelîl, endamê Komîta Navendiya PKK, serokê şanda danûstandkar a PNK danûstandinên Kurdî de çend caran êrişî Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, serkirda û kadir û alîgirên wê û sembolên Kurdistanî û malbatên pêşmergeyên leşkerê roj kiriye. Bi biryara wî û qendîlê ji dema desthilat ji rejima Sûriyê wergirtine, kadir û endam û medyakarên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tên revandin û binçav kirin. Tanha hejmarek ji serkirda, kadir û medyakarên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya revandî û binçav kirîne. Caranivîsa wan jî tanha nediyar e. Serbarî armançkirin û têkdana civaka Kurdî û revandin û leşkerkirina zarokan, bilavkirina tirsê û bidawîkirina jiyana siyasî û civakî, durustkirina nakûkiyan di navbera pêkhateyan de ku ev kiryar tev jî bûne diyar de. Rojane têne kirin. Ji ber van kiryaran, siyasetên ser gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê têne meşandin. Rojavayê Kurdistanê ji xelkê xwe yê resen vala dibe. Guhartina demografî jî bi pîlana rejima Sûriyê tê cîbcî kirin.